Şera dixwaze Sûriya çawa birêve bibe? Dewleteke navendî ya bihêz an nanavendî û federalî? Tu gelek pirsyaran derbarê Şerî ji min dikî, weke ku ez berdevkê wî yê fermî bim. Lê kesên ku wî hevdîtin bi wan re kirine wekî te gelek kem in. Birêz Şabender. Û bi demeke dirêj wekû ez dizanim. صحيح اي صحيح جدا هو لا هو لا يؤمن بالفيدرالية بكل صراحة. Belê rast e. Belê, gelek rast e. Baweriya wî bi federaliyê nayê, bi rastî. Baweriya wî bi Sûriyeyeke yekgirtî tê, ji bakur heta başûrê wê. Û ew ji bo wê yekê kar dike. Ew ne amade ye bi ti awayî parçekirinê qebûl bike. Ew wiha dibêje, Lê tu dizanî û temaşevan jî dizanin ku nerîneke Amerîkî-Îsraîlî heye derbarê pêşeroja Sûriyê ku Sûriye wê yekgirtî nemîne. لن تبقى واحدة. هل تحدثت لان هناك تجربة. Nimûneyeke Iraqê jî heye, hûn li ser mafên Kurdan û daxwazên Kurdan li Sûriye axivîn, derbarê vê mijarê de wî çi got? ماذا كان نقاشكم عن هذا الموضوع؟ نعم هو تحدث عن أخونا أبو قسد و. Belê wî behsa birayê me berpirsê Hesedê kir, behsa hevdîtina xwe bi wî re kir. Bêhtir ji carekê. Wî got ku bi xwe ji birayê me re gotiye ku ew ê maf nebide Kurdan bêhtir ji mafên di xewnên wan de ne, bi rêya parçebûnê an jî bi otonomiyê. Ew dibîne ku Kurdê Sûriyê Sûrî ye, berî ku ew Kurd be an jî Ereb be. Mafên wî weke mafên hemû Sûriyan e. û erkên li ser milê wî weke erkên li ser milê hemû Sûriyan e û li ser vê bingehê ew di hevdîtina xwe bi birayê me re tund bû cara yekem û cara duem nermtir bû û li dawiyê baştir bû di peywendiyên dawî yên di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de. وكان أخف باللقاء الثاني وكان أفضل فيما انتهت عليه العلاقة الآن بين قسد وبين الحكومة السورية.